Yani heyva soru Kurd şxwe bu yere gulsûrî derketin di 2011 destpêkê êrîş ha ser bajarê Serêkaniyê me ji wekî ekîbekî textor û karmedê tenduristiyê kesin xwendavan. Wekî saziyekî alîkarî ku karîbê pêşwaziya penabera bigire kesê ku ji cî û malê xwe derdikeve ji ber sedemê şer. Tecrüba menî berê tune bû ser va mijarê wisa alîkariyê û em bêjin saziyê alîkariyê bên avakirin lê ema tiştekî nû bû ser me. Gorî derfetê nav destê me di wê çaxê me ev sazî ragihan me şopand yani di dinyayê de xaça sor heyvê sorê got çêbûne ser çi esasî xaça sor ser esasekî gotsaziyekî hebe di dema şer de karî bi birîndarê şer kesê penaber xwedî li wa derkeve ser wî esasî ji me cî heyva sorê Kurd ragihan wê demê bi derfetê kêm me dest pê kir Pêşa hinek ji xortê xwebeş dest pê kirin. Ji miletê Rojava Bakurê Sûriye, Rojhilat Bakurê Sûriye. Karê me giş xwebexşê destpêkê ji xwe 5 salê ewil bêfom bû xwebex bû temametî xwebex bû yani hemû karmendê got mer kar dikirin textorê menî got hebûn li Rojavayê Kurdistanê destpêkê hemû textor dema me dixwest ji bo amerîkarîkê pêşkêş bikin xizmeta gelê xwe bikin. Me ji textorê xwe digot, me ji miletê xwe digot. Ê sarê wana hebana xwebex mer dihatin kesin karmedê tenduristî ji bo xizmetê xwebex dihatin textor xwebex dihatin mer kar dikirin. Me bi seyarê gel birîndarê xwe di neqilandin. Heta hêdî ambulansê me çêbûn hêdî em bêjin wekî karmendê heyva sor çêbûne xwebex. Me bi wa derfetê kêm bi wê hestê bi xizmeta gelê xwe me dest pê kir.